Çalakvanan ragihandin ku Cebhet El Nusra destê xwe daniye ser piraniya bakurê bajarokê Nubil ê Şîî li bakurê gundewarê Helebê. Li heman demê tê ragihandin ku El Nusra bajarok bi tevahî kontrol kiriye û bêtirî 60 serbazên rejîmê û şebîheyên wê ku fermandarekî Îranî di nav de hebû kuştin. Her wisa El Nusra li başûr û rojhilatî bajarokê Zehrava jî bi pêş ve dişe. Berpirsê şer'î yê Cebhet El Nusra li bajarê Newa li gundewarê Der'ayê ji navenda ragihandinî ya Newa re ragihand, got girêdana El Nusra bi teqandina meqamê Îmamê Newewî li wî bajarî tune ye û yê ew meqam teqandine dixwazin tevliheviyekê çêbikin. Li Şamê çalakvanan ragihandin ku pevçûnên tund ji demjimêrên sibehê ve li derdora taxa Cober diqewimin. Her wisa pevçûn li derdora penageha Yermûk, kolana Filistîn û taxa Tedamun li başûrê Şamê qewimîn. Fermandarê Ceyşa Îslamî ango Artêşa Misilmanan Zehran Elûş di parçeyeke vîdeoyê de ragihand ku di nav destê wî de belge li ser gendeliya Ceyş el Umme ku digel êrişên rejîmê wan jî êrişê şervanan li Xûta û bargehên Ceyş el Îslam dikir hene. Hevdem Elûş da zanîn ku ew ê di nêzîktirîn dem de van belgeyan eşkere bike.